بینارên hêja îro li taxa El Ezîziyê ya bajarê Hesekê bi taybet li vê derê weke tê dîtin paş min dukaneke ku lê hesin tê firotin, hesin lê tê komkirin. Li vê derê di encama komkirina hesinan de mayîn jî anîbûn. Xwestin vê mayînê jê hesin û tiştên ku dixwazin jê derxin yanî di encama ku dema ev mayîn ev teqemenî gihişt vê derê rasterast ev mayîn teqiya. Di encama yanî teqandina vê mayînê da 6 kes jiyana xwe ji dest dan û yek birîndar bû. Cê ku tam lê mayîn teqiya li vê derê bû weke di dîmenan de xuya dibe. Yani heyalê niha jî hêzên ewlekariya hundirîn rasterast wê dest bi lêgerîna û lêpirsîna vê yekê bike. Bi çi awayî wisa bû encama vê yekê çi ye û daxuyaniyekî fermî rakîne. Bi taybet ez dixwazim vê dîmenê jî nîşan bidim bînerên hêja. Cê ku kesên ku jiyana xwe ji dest dane weke dîmenan de xuya dibe hîn xwîna wan ser erdê şênber e yanî diyar e. Ew teqemeniya ku teqiye jî yanî kesên ku li vê derê bûn, li vê derê amade bûn ev bû, ev teqî. Ev cê ev dukana ku kesên ku li vê derê kar dikirin hemî jiyana xwe ji dest dan 6 kes bûn û yek birîndar bûn.